Değerli milletvekilleri, Türkiye... Serdama yasadanî nanuya parlamentoyê de li gel mijarên siyasî, mijarên aborî jî wekî Rojeva Yekemîn tê gotûbêjkirin. Ji bilî mijarên aborî, tayînkirina qeyûman jî bû sedema nîqaşên cuda di navbera partiyên siyasî yên li parlamentoyê de. Li gel van hemû geşedanan tayînkirina qeyûmên nû çi bandorê li siyaset û raya giştiya Tirkiye dike. Halkımız, değerli halklarımız. Parlamenterê Partiya Demê Sinan Çîftürek di derbarê mijarê de ji Kanala İşlerê axivî. Xweya ki bû 10 hefte 3 hefte nîzika mehekê bû serok Komar û Bahçeli wek em bêjin serokê meclîsê qala em bên diyalog yekîtiya navxwe aştiya navxwe kirin. Lê navek lê nekirin. Yani buna çi dibêjin yekîtiya navxwe? Buna çi dibêjin em bên aştiya navxwe? Buna çi dibên diyaloga ner? Nevurge kê ra dibêjin? Çima dibêjin yani wek tehdiyê da Tirkiye lê dixin? Bir eşkere bêjin ew mesela Kurd e mesela Kurdistanê li ser wê wek metirsiyekê distînin bana gelê Kurd dikin divê werin em yekîtiya û navxwe çêkin werim aştiya navxwe çêkin. Baş e gelê Kurd divê zor spas mala wana ve siyasetmedarê demê zî divê ku destê xwe dirêj me kir baş e lê di dest dirêjkirina we de Tirkiye we de çi heye? Kampanyaya Lêkolînê ya Optimarê a ku nêz hikûmetê ye pirsa desthilatdariya Bahçelî ji raya giştî re pirsî. Li gorî Lêkolînê destêdana Bahçelî ya bi partiyên Demê re ji sedî 25.8 siyasî, ji sedî 18.9 şaş dîtin û ji sedî 18.4 xemgîn bûn. Önce bir halkın derdini anlatsınlar ondan sonra. Ez bawer nakim ku pêvajoyeke nû ya çareseriyê çê bibe. Pêşî bila pirsgirêkên gelan fêm bikin binêrin. Mirov birçîne. Ma tu dibînî di destê kesekî de tûrîkê kirînê heye, destê xelkê vala ye. Cumhur İttifakı'na hiçbir zaman bizim güvenimiz olmadı, olmayacak. Ez bi pêvajoya çareseriyê bawer nakim. Êdî baweriya me bi ittifaka gelan nemaye. Dewlet Bahçelî 40 sala siyasetê dike. Ti eleqeya zilam bi siyasetê re nîne. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan têkedarê mijarê de destnîşan kir ku divê ev firsent neyên qurbana hesabên şexsî. Sidar Basut, Kanal 8, Ankara.